Digel nêzikbûna destpêkirina prosesa xwendinê bo sala nî, 2016, 2017, niha berhevî bo vê prosesê dihêne kirin û ev e li demekî de ye ku herêm ketiye li ber jimareka qeyrana ji wana qeyrana darayî û kartêkirin li ser vî kertî kiriye û Rêveberê Perwerda Parêzgeha Duhokê bi wekalet jî dibêjît, Seraray rewş û qeyranên niha em yê berheviyê dikeyn bo vê prosesê. Ji hemî aliyekî ve li perwerdeyên qeza kar yê berdewam e ji bo hindê ku pêşwaziya sala nû ya xwendinê bikeyn. Ji vê mawê çûyî hewaka berfireh ya nûjenkirina qutabxana hatiye kirin bo ewey berhev bin bo sala xwendinê anî. Her wesa me wek Rêveberiya Giştî çend kombûn kirîne gel rêveberên perwerdeyên qeza ji bo daxwazî û pêdiviyê wan û her wesa amadekariya wan bo sala nî li hemî qutabxana berheviyeka baş hatiye kirin. Derbarey mûçeyê fermanberan jî Rêveberê Perwerdê da xuya kirin ku kartêkirineka mezin li ser fermanberên wan kiriye û daxwaz ji hikûmetê diken çav xişandinekê di sîstemê belavkirina mûçeya de bikin. Sîstemê paşkeftina mûçeyî bêguman kartêkirin jiyana mamosteya kiriye. Hêviya me ew e hikûmeta Herêma Kurdistanê çavxişandinekê yan pêdaçûnekê li ser evê çendê bike. Bo ewey mamostayê me yê taybet ev ê ku ji derveyî Duhokê ku li qezayên dî dewamê dikin asteng e bo wan bi rastî ku hatinoçûnê bikin û di vê rewşa niho ya darayî de. Herwesa hejmareka zor ya mamostayên girêbest me heye ku ew jî girêbest jî niho nîva moçe bo vê tê de. Sebaret pertûka û pêdawîstên xwendinê jî dibêjît ku ta radeka baş ev sal e dê pertûk li ber destê xwîndkaran hebin lê heman dem arîşe jî dawî nahên. Par sal wekû bêjin heweka baş hate kirin bo vegerandina pertûka ji qutabiya û ku neyêne bêjin neyêne telafitin li hemî qutabxanên me li sinorê perwerdê hemî qezaya karekê baş hate kirin ku pertûkê yê di berhîngê bizivirin. Me rêjeyek jî hebûye her dîsa di nav kogehê xwe de û niho wekû çapkirin jî Pertûkêtinî jî yê digehin. Bi dîtina min me ew arîşa wesa nabît ku bibîte arîşe li aliyê pertûka ve ji ber ku niho rojane pertûk yê digehine kogeha û ez bawer im heta destpêkirina yan domahîka vê mehê li destpêka heyva de dibît ev pertûkê hatine çapkirin hemî bigehin. Dihêta zanîn qeyrana niha li herêmê kartêkirin li ser hemî biyavên jiyanê kiriye û taybet li ser jiyana fermanberan û xwedan dahatên kêm. Beyar Amedî, Badînan Sat.